Zehmetiyên jiyanê zêde ne bêguman. Bi taybetî dema ku em behsa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê dikin ku salên gelekî dijwar ser xelkê derbas bûne di aliyê aborî de, civakî de, siyasî, ewlekarî. Bi taybetî li ser aliyê civakî eger ez rawestim, koçberî zêde bû. Gelek xelk û genc bi taybetî neçar bûn ji bo debara jiyana xwe yan sedemên cuda koçber bibin. Gelek kesên bi temen mane ku bi tenê ne yan kesek li cem wan e, lewma pêtiviya wan bi wê yekê heye ku hinek hebin giringiyê bidin wan. Li Efrînê keçeke hêja, çalakvaneke Kurd bi navê Rula dest bi destpêşxeriyekê kiriye ku gelekî cuda bû bo min bi rastî. Ew jî çi dike diçe dilê wan kesên bi temen xweş dike, rojbûnê bo wan dike, bi taybetî ew ê ku temenê xwe ji 100 salan zêdetir be. Li ser vê karê ku Rula kiriye min hevpeyvînek li gel encam daye. Îca di destpêkê de berî ku em biçin hevpeyvînê em bi hev re hinek zanyariyan li ser karê bibînin, hinek vîdeoyê temaşe bikin û piştre jî li wê hevpeyvînê binerin. Rê çalakvaneke Kurd bi destpêşxeriyeke gelekî cuda rabûye. Navê wê çalakvanê Rula Hemdo ye. Rula çi dike? Kesên bi temen yê dan emir, bi taybetî kesên ku temenê wan di ser 100 salî re be, xelat dike. Di roja jidayikbûna wan de weke nimûne ahengeke biçûk ji wan re li dar dixîne. Çalakvan Rula Hemdo ji Rûdawê re dibêje ku ew gelekî kêfxweş e ji ber ku ew Kêfxweşî û şahiyê dixe dilê wan kesên ku bi temen in, ev jî hestekî gelekî xweş dide wan û dide wê jî bi heman awayî. Li ser vê destpêşxeriyê li ser karê vê çalakvanê li gel wê biaxivim ku ji Efrînê Rula Hemdo çalakvan li gel min e. Rula Xan, tu gelekî bi xêr hatî. Dest xweş li ser vî karê ku dikî. Bi rastî gelekî cuda ye. Ehla û sehla. Gelekî spas. Ser çavê min, ser çavê min. Bi rastî yanî bîrokeyeke piçekî balkêş e, piçekî cuda ye ev fikra ku hatiye ji te re. Çi bûye sedem ku tu dest bi vê destpêşxeriyê bikî? Bi xwe min didît eno êd kesêd mezin êd sed û qut kirin şîn daye ji bîr kirî ne. Kes pê îhtîmam nake. Yanî pir kes hene mesela min dixwazin şo bibin bes nizanin çi tûneyekê şo bikin. Min hez kir eno ez Eîd Mîlad ji wan re çêkim ez rojbûna we pîroz bikim. Dilê wir me qiçik one yanî min dît ewna çû qiçik kêf dikin ew jî kêf dikin. Min hez kir vê fikrê ez ser kim wekî dibê eno ez êd mezin e emrê wan 100 û jûr do her kesek li Efrîn heye ez bikînîm wan û ez wan şokirin bidim. Wek min gotî ê mezinî xwe tune ne jî yanî bereket tê malê tune ye. Şurêt êd mezin e jî tim tarîx in yanî tim di bîrê me de ne yanî gerek em çiçikê wekî wan em wan çênekin. Niha ev jina dan emir ya bi emir 110 sal e temenê wê. Yanî mûma xwe ya 110an vemirand. Ev ya herî bi temen bû li Kobanê li Efrînê bibûre ku heta niha te wê dîtiyan yê mezintir jî hebûne. Mezintir jî hebûn min kes pir dîne bes hîn ez negihiştim giyo. Kesin hene naxwazin ser sosyal medya yani wan xiyon dibên jin eyb e yo jî ino wextê me tune demê me tune ye. Vê kesê min dî jî heva pir şo bû yani me bi xwe jê pirtir me kêf kir. Pir kesin jî hene yani hîn Bi Efrîn va dûr in yanî na ez hîn negihiştim wan. Teba hava ne ji Efrîn dayê ji gundê de Efrîn in. Aha. Îca armanca te çi ye ji vê destpêşxeriyê? Tenê tu kêfê têxî dile wan de yan jî projeyeke din di mejiyê te de heye? Allah ê yekê destpêkê de ê yanî min yekê çêkirî kolkê min bî min pir hez pir jê hez dikim ino min hez kir ez sêkim jê ro ino sekim hewo yanî çû yekê şo bibe red fealî wî kê çi be. Emrê dirêj be. Wey emrê tu sax be spas. Ê min ser kir wê tişto ino xêr ez mezin nakim û ez her yek kesekî sed û qut kirî de ez bibînim ê yekê ez dilê wan şo dikim û ez dêlim yani mujtema bi xwe lê binirê ino no kulêt me hene û merît mezin me hene xêrê bereketê me heye gerek em boro bisekirin û em wan şokirin bidin ê tu tiyê ez se dikim meselen teifîn do çiqo kesî mezin ser sedî ro heye jin bînî ya pîr bîne ino kesît mezin çiqo sedî do hene. Gelek in yani ew jî ew jî babeteke din e tu dizanî yani gelek hene li Efrînê ku temenê xwe 100 sal derbas kirine. Ez 100 sal hene derbas kirine û çîrokê wan jî hene. Aha çawa yani weke çi çîrokê çawa? Nako ê yek çamo min dît min fêro mîlad çêkir emrê wî 107 bûn hîn nezewiciye voyo voy nako derketiye vo nezewiciye ji yekê hez kir çîrokê wî ji yekê hez kir ew yeko jî nebir û wano kes din nebir. Temenê xwe 117 sal in û heta niha nezewiciye. Nezewiciye ezebî erê bak. Ew li cem kê dimîne? Cem qiçkêt biroko qiçkêt qiçkêt biroko taban hewa Rûsî deng dike Îranî deng dike de şomê mezin bîbû ê niha jî li gund in cem mirovî xwe ye cem merîd xwe ye. Pir baş e ev bi xwe çîrokeke cuda ye dibe ku em jî di rojên bê de li ser kar bikin. Erê û çîrokek din min bîst ez xwestim bibim yanî hew jî emrê wî ez gihîştimê bes refid kir ez Eid Milad çêkim ko li emrê wî jî sed dihene dawet nikiriye du mehene dawetî xwe kiriye. Zavayê nû ye. Hewa ji gundê Hecamolo ye. Rafet kir ez Eid Milad çêkim bi sibê darê korê xwe darê çûlê darê dorvedonê yanî korekî ne qulo ye yanî quwetekê dixwaze û bi şev jî bîko xwe ecere. Yanî temenê xwe 100 sal derbas kiriye û hîna jî di nava zevî de, di nava bistan de kar dike. Nava kar de û ne dawet kiriye yanî ne dawet jî kiriye. Temen dirêj bin. Ez nizam ka nehîniya vê çi ye xelkê Efrînê yanî maşallah li wan be ku her tim tenduristiya xwe baş e, temenê xwe dirêj e. Belkî ew jî girêdayî zeytûna be mane. Erê belê xwarina wan jî rind e û heyatê wan rind e, jînê wan rind e. Temen dirêj bin, hemû jî tendurist bin. Ez gelekî ji xelkê Efrînê hez dikim. Erê sax be qîbet were cem e. İnşallah hêvî dikim nêzîk. Gava ku hûn yekem car diçin mala kesekî bi temen û yanî vê surprîzê jê re çê dikin. Ew çi dibêjin, berteka wan çi ye, ya malbatê wan çawa ye, çawa pêşwaziyê li te dikin? Ê yekê berî em biherin Eid Mîlad çêkin em îstîzan dikin yan vê re dibêjin mesela em ê filan rûyê werin cem wan cem ma yanî ino muşkîle heye lê tune ye îzin dibin bi şekil bi hêz tişt me re çênebe û em dibin wextê em dibin em qolbî ged û derdixînin pir şo dibin em tembûrê derdixînin ya kiloma vê re distirin ew îza bi xwe ê mezin jî yanî bi hinek hene bi xwe distirin pir pir şo dibin yanî cewkî dibînin cewk raîa yokê dibin malbatê wan jî pir kêf dikin. Yanî dibên ino me tiştî hore nekirî ino tiştekî baş wîn dikin ez xweşê deng kirin didim wana û na rayî we çi ye na pir pişo dibin û ez dibînim jî yanî wê tiştî wextê ez cem wan ez dibînim yimkîn wextê ez têm wan ez sed corî vîdyo sêr dikim ina wan çû kêf kiriye. Kî alîkariya te dike Rûla Xan di vê destpêşxeriyê? Hevalek min heye ez wê va zatir fikrê min pişê wê çêre kirim got ez kê wana bikim got ez jî bi taro bim yanî em yek Vera Eid Milad çêkin yek jî kê taswîr bike û çi gerek dibe em tehtîr dikin, em tensîq dikin, dem kêk hazir dikin wala tiştê dem hazir dikin û em derdikevin. Em di din di kes û em her dik bi şekil tetewuayê em dişixulin. Yani Destê we sax bî. Destê we her duka sax bî hûn her hebin. Ev çi qasî we dest bi vê destpêşxeriyê kiriye ji kengî ve? Teqrîben di mehe ne. Û berê te Taban wext wextekê dixwazin li ena heta ez yakî bi ci bikim û heta ez bigihînim û heta ez tahtîrato çê bikim yani wextek darê eqile şî diharû. Te berê pêştir bi ti destpêşxeriyên wisa yanî wekî wê rabû? Erê min solî çû min ji sêwiya ro min kinc kirîn teqrîben sed nehek qiçik bîn gî sêwi bîn min kincê eydê ji kê ro kirîn. Qirtasiyê min belo kirin ji dîsa qiçkê fiqara ro êne ku nihere mektebê bê ano mediyê tune tiştî bikire min jê ro kirîn. Bi fiqara ro bi sêwiya ro bi jinebiyê ro ez pirs kirîn mediyen. Taban mubaderatin dijî min kirin kuafêra misan qîskê jinebî ew ê bavik rehmetî bî sêwe kesê xwe tune û fiqara be tensîq dikim mesan bi eshabil mehellat ro kuafêra meselen. Ino wan tedrîb bike, perwerde bike bi belaş be, mecanî be. Ino hew jî min digot di nav de tiştî nona jî ez dikim yanî. Di vê serdemê de em hinek caran dibînin ku kesek xwedî li dê û bavê xwe dernakeve dema ku temenê wî diçe ser. Li Efrînê ev diyarde heye û daxwaza te, banga te ji bo civakê çi ye ji bo xwedî derketina li kesên bi temen? A tamam. Allah ê yekê ino wek min gotiye ê mezinê xwe tune ya tiştî xwe tune yanî muhemmeş e. Dim mezinê me ro bereketê me ro neşûrê mezin o yanî di tarîx û di cida yanî hew pîşê me done û gerek me re pêhtîmam bike gerek me re çenekê ez dibeynim wextê bi evgendaro dimeşim yan ez wan dibînim ez bihêz dibim ez quwet dibim. Û îza kesin hene dikarin yani tiştekî bikin, dikarin alîkar bikin. Ez dixwazim me bigînim meselen di mantiqeya Efrîn gî de rî Efrîn û gundê de Efrînê gî ez çi kol çi pîr hene ez gî bi ci bikim û hejmarê tew bilind ez vê ro Eid Mîlad çê bikim. Destê te sax be, gelekî spas careke din kêfxweş bûm tu bû mêvana me. Min spas ser çava û xweş bin û înşallah em berdewam bikin. Destê te sax bî Rula Hemdo çalakvan ji Efrînê tu li gel me bûyî. Ez Raco bi dabit me. Tu ji Racoyî ser sera ser çav. Erê sax be spas. Silav û rêz. Spas. Selamet.